Ro îro talibê min nehat, hela kire dereng giş bê siba xwe dêze çûye. Ka min jî re telefon kir ba cakê min ê nehat. Ala ba wî hemû xwe. Van gewra li van esmera dê wenê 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 Van gewra li van esmera werên dîlanê û esmer Esmera nadim gewra hi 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 dê wenê bira wenê Esmera nadim gewra werên dîlanê û esmer. Çaxî te bi xêr. Serû silamet ser çava kurê bavê min te hatî. Arî wele. Te qewet bê. Ma Xwedê li bavê te tî çinonî. Î viya Xwedê Xwedê ji te re. Te kire dereng îro. Ebû Xwedê min betilîn îro îmtîhaneke ev zehmet bû gelekî. Ya Xwedê te qenc bir bê. Ya bû Xwedê. Ez rastî bî herî wele pa bi rastî. Dil min nadî. Nana ka te tiştekî qenc anî bê zil te nadî. Xwedê ma min tiştekî dûrî aqila anî. Wereqa li ber me de danî. Ê. Got heçê ji wey nizanibê ma wereqa xwe reş kin zê nacih kin. Ji Xwedê bi rastî min tiştek nizanî. Te nexwendîbû. Min nexwendîbû. Ez kelmê de min wereqa xwe ji herdu aliya ve reş kir qenc min kire weke îşaekê. Hefiye. Û min wereqa xwe dayê de Navên ma xwendîn banî min kiriş hemû. Gota min te wisa kiriye xwe min got ah. Ela dest kire kûrka xwe ha ev sê tivir dane min. Got bi veş mar re got vêca ma zanê te çilo biriye. Got bide kekê xwe. Got bide kekê xwe. Afiye afiye xwarinê reyne. Xwedê vêca nizan nizaş çi reyne zanim sê tivir in. Xwedê nedane kitekî xêr. Afiye kurê bavê min. Niha tî betilî here here bila ji te re çêkin nêvrojê ji te re çêkin û. Xwedê ez gelekî te'bî me ez ê çim vêca. Lê here qewet xweş. Hero wisa bîne hero tiştekî bîne. Arî wele. Keko keko tu vir neşxwanê we. Ez çi re? Yanî 3-0 bir bû. Perê eşkî wisa. Û niha çi dine te? Niha wahid dine min. Niha wahid bi min pîvaz e. Yanî vî sifir biriye? Ah. Lê pa Xwedê Xwedê jî bir. Ewa te.